روجا روجنامەگەریە کوردی سەریدا لە هەموو ڕۆژنامەوانان پیرۆز دەکەن و بێ ڕۆژیان دەبێژن کێ ببن ڕۆژن هەڤگرتنا خورتر و هەڤین ئازادیە. بێگومان 128 ساڵ دەرباز بوون لەسەر ڕۆژا ڕۆژنامەگەریە کوردی و ئیرۆژ دیروکێدا بدەهان ڕۆژنامەوانێک بوون قوربان ji vê rojê re kar bin vê rojê bînin herwiha ev roj ji bo me mîrasê ku bi dehan kesên ku ji me re hiştinin barekî giran li ser min dihêlin. Em niha dibînin bi taybet ku vê demên dawî da üslûbê tundî, üslûbê nifretê ku dehan tê meşandin em dixwazin ku bi rastî armanca me ji vê muhaderê ev bû. Ev xîtaba ku li ser asasê ku her bi tundî, her bi dijwarî êrişê ku tên kirin em li beramberê vê bisekinin. Ji ber tu çi qasa rastî bînî ser ziman eger bo ڕۆژنامەوانتî bixwe mehneyekî exlaq e, mehneyekî ku gerîdanbûna rast e. Ji bo jî eger bu exlaqekî rastî rojnamavanan hebe wê bikaribin rastî çi wî bînin ser ziman ne ku li ser esasê ku wî reşkirin, wî reşkirin, wî jî tunekirin wan jî li ser esasê fitne û fesadî dayîne avakirin. Tersî wê hemû rojnamavan li ser esasê ku bikaribin rastiya gel çi ye? Pêvaş û çawa dimeşe rastî çi wî bînin ser ziman em hemû rojnamavan jî gerek bibin qalemê rast yê şûreşa jin, qalemê rast yê parastinê, qalemê rast yê ji bo gelê Kurd kom kirin û yekgirtina gelê Kurd e. Li ser ve esasî armanca me îro ji vê semînerê li ev bû ku em bikaribin vê muhadere bibînin. Ev nedwejê li ser esasa ku kombûnî û yektiya yerejê ye. Yerejê jî berpirsiyar e ku her roj xwedî li şûreşê derbikeve. Em rojnamavanê jin hemû jî destê me li ser dilê me, dilê ku ji bo azadî lê didê em ê her tim li ser vê tekuşînê bidin meşandin.